Dersa zimanê Kurdî ye. Zaroka roj baş. Roj baş. Li tevahiya Qazaxistanê zêdetirî 150 hezarî Kurd dijîn. Tenê li bajarê Almatiyê 80,000 Kurd hene. Gelek dê û bav. Di warê çand û keleporê de jî yekdeng in. Lewma ji xwe re gelek xan û dergehên çandî ava kirine. Dibistanê. Я думала, что это значит? Pêş dibistanê, это значит перед школой. Perwerdeya ziman jî bi awayekî rêk û pêk dewam dike. He. Li Almatiyê zarok di qursên Kurdî de zimanê xwe hîn dibin û xurt dikin. Как переводится? Me got çi? Mirov ji berê de gul û kulîlîkan hez dikin. Ji welat jî gelek pirtûkên dersên Kurdî diçin Qazaxistanê. Zarok dîlana dileyzin, govendê dileyzin, çaw govenda wexta hinda biye. Me xwe xwe re got lê ez çi dikarim bikim? Mamosta İbrahim wextî tune ve jî lê heftê carekî dikare zaroka bê hîn ke. Lê çima ez nikarim? Min got ez jî bikim tiştekî. Min gote mamosta İbrahim ey got kerem ke te re çi lazim e em ê bikin, alîkariya te bikin, em vekin. Em hatin zaroka kê hez kir dilê wan xwest, em kitabê me tune bin, pirtûk tune bin, tiştek tune bû. Em hatin me xwe ez çi zanim ji bo ziman çi zanim ew ê zaroka re didin. Nava hezar gunda da lîsantane gundê me. Kan yazılı ortada, meşit rehbide, her meleke her gava, genuklarını serlava. Can gundima gundima, tinnatay gundima, qachicha ko'radi ba, vaqti taze vadiba, ajı xuzla hatina, hamgirosha gundima. Navenda ziman bi pêşengiya hîndekar û nivîskar Kinyazê Brahîm tê birêvebirin. Ehmedê Xanî, Mem û Zîn. Kurdên Almatiyê eleqeyeke zêde nîşanê qursê didin. Ders nîne, ders.